Her wiha daliyekî din de ji bo dabeşkirina pereyan heta serê salê zehmet e ji bo wa. Yanî bi vî rengî ev biryara gojalê hikûmeta Sûrî ya veguhêz derketiye cihê nerazîbûnê ye ji bo cotkarên Rojavayê Kurdistanê. Niha jî zêberê xwe bidin bajarê Qamişlo ji wê derê hevkara min Novîn Elî bawekî zindî tevlî min dibe. Dembaş Novîn qewet be niha tu bi xwe li navenda ango mesrefa çandinî ya bajarê Qamişlo. Rewş li wê derê bi çi awayî ye? Belê Aras dema te jî baş be û çi kesê ku niha me temaşe dike. Ez niha li banka merkezî ya çandiniyê ya bajarê Qamişlo me ku rasterast girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Ji xwe di sêzdehê tebaxê de bi awayekî fermî Pereyên berhema genim ji bo cotkaran ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve wekî biryar hate dayîn. Êdî li herêmên parêzgeha Hesekê cotkar werin pereyên xwe werbigirin. Yanî îro hefteyek diqede jî. Li bajarê Qamişlo jî ji roja yekşemê ve dîrok hevdê meha heşta sala 2026 ku îro sê roj e diqedin cotkarên Herêma Herêm û gundewarên bajarê Qamişlo her wiha ji xwe di nava vê navenda merkezî ya wergirtina pereyan ji bo çandiniyên berhema wergirtina pereyên genîm cotkar li aliyê Tilhemîs, Tilkoçer, Tebespiyê û her wiha gundewarê wêna jî berê xwe din rasterast li nava vê navendê. Ji xwe ev navend jî def wekî beşa yekem li ser cotkaran pere 65 milyonên Sûrî li cotkaran belav kiriye. Yanî beramber wêna her milyonekî Sûrî ku didane cotkaran beramberî wêna 100 milyonê Sûrî yên pereyên kevn dikin jî. Ji xwe wergirtina pereyên nû jî ku milyoneke digihêje her cotkarekî li ser beş beş têne belavkirin li cotkaran. Biriya Şamkaş cotkar dikarin werbigirin pereyê xwe serê 25% dikarin pereyê xwe biriya bernamecê Şamkaş werbigirin jî. Ji xwe nerazîbûnên cotkaran hene ku ji wextan deverên dûr berê xwe didin bajarên herêmên parêzgeha Hesekê mîna Qamişlo û Hesekê. Yekem jê ya ku ji vê biryarê nerazî ne çima ku wê pereyê wan li ser beş beş werin belavkirin li ser wan. Yanî gazina dikin dibê gelek jê hene cotkar dema ku zeviyê xwe diçînin aras bi şirîkatî bi hevkarî zeviyê xwe diçînin. Dema ku dibêjin em pereyên xwe bi awayekî beşebeş yan jî bi awayekî her komekê serê mehekê em werdigirin em rastî zehmetiya tên ji ber ku em deyndar în. Yek milyonê Sûrî ku dike beramberî wêna 100 milyonê Sûriyên pereyên kevn têra wan nake. Dixwazin di yek komî de, di yek beşî de pereyên xwe yên berhema genim ku salekê kar û xebat li serê kirine werbigirin. Ev jî dîmenê rasterast e ji navenda bajarê Qamişlo ya çandiniyê ku rasterast girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Aras me dixwest em bi awayekî zindî jî em hin nêrînan bigirin jî lê ji ber hin astengî hene nikarin tevlî bibin jî û zêde ji hateyên Erebên li milê gundê Tilhemîs û Tilkoçer hatine naxwazin bi awayekî zindî ter bibin ji ber ku wekî tirsekê ji aliyê hikûmeta Şamê ve li cem wan heye. Em niha em derbasî navendê jî bibin, navenda ku bi hevkariya karmendên Rêveberiya Xweser û her wiha karmendên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê bi hevkariyekê vî karî bi hevdû re kar dikin û beş beş jî bi hevdû re alîkarên aras bi vî awayî bû. Ji xwe ez dikarim bêjim ku ev serfeyan van fatoreyan yanî wê heya serê salê jî dikarim bêjim wê berdewam bike ta cotkarek hebe wê pereyên wan li wan werin belavkirin lê ema wê ser beşa bin. Biriya televîzyona me jî gelek xwestin bi awayekî zindî em him nerîna wan bigirin lê ji ber Hin pirsgirêkên zindî cem wan hebûn ku nikaribûn bi awayekî rasterast tevlî bin, lê bes daxwaz kirin ji me ku em bînin ser ziman ku hikûmeta demkî ya Şamê vê biryara xwe carek din sererast bike û pereyên wan di yek carî de bigihêjin wan.